Nezanî şûna te maye vala, tu nizanî bûme mêvanê peyala, tu nizanî, ax tu nizanî. Cihekî çawa yê xweş e? Pir xweş in. Bawer nedikir di vê xweşbûna anê de bi rastî. Te berî niha keleha Hewlêrê dîtibû? Na, bi cara yekemîn e. Bi rastî tişkî gelkî xweş bû, balkêş bû ku te min anî cîkî wilo. Spas. Hunermendekî ewqasî xizmeta hunerê kiribe û deng xweş be û dengekî pir hêja be, hêjayî cihekî ewqasî xweş e. Tu bi xêr hatî. Temaşevanê Rûdawê Slav, îro em li Keleha Hewlêrê ne. Cihekî gelekî dîrokî û kevnar e. Yek ji cihên herî kevn ku mirov tê de jiyan kiriye û heta niha jî jiyan tê de berdewam dike. Li Keleha Hewlêrê mêvanê me hunermendekî Pir deng xweş e. Bi salan e xizmeta hunera kurdî kiriye. Li gel malbata xwe her tiştê xwe û jiyana xwe bo xizmeta hunera kurdî terxan kiriye. Bêguman piraniya we hûn wî nas dikin hunermend Şeyda we li stranî wî guhdarî kiriye. Lê îro di vê hevpeyvîna taybet de em ê ji nêzîk ve zanyariyên gelekî cuda û taybet li ser hunermend Şeyda nas bikin. Tu gelekî bi xêr hatî hem bo Hewlêrê hem bo Rûdawê. Spas gelekî baş ji bo we û ji bo karmendê we û ji bo vexwendina we. Tu gelekî bi xêr hatî. Ez gelekî kêfxweş bûm ku te dîsa me anî cîkî wilo bi rastî kela Hewlêrê cîkî balkêş bû ji bo min. Baş e madem balkêş e bera ji wê dest pê bikim. Yanî dema tu vî cihê dîrokî dibînî, van keviran dibînî ku dîroka xwe bi hezarê salan e bi rastî. Çi tê xeyala te? Cam û bavê min tên bîra min bi rastî wilo Tiştek kolo mero dibêje tiştek ji bêhna bav û bapîrê mero jê tê bi rastî. Û cê serbilindayê ku me jî em jî wek hemû mileta şûnwarê me hene, kavilê me hene û mero karibe ji xelkê re bêje, ji hemû mileta re bêje ku ino em jî xwedî xwe û kultur in, xwedî xwe û ziman in, xwedî xwe û çand in. Ez bi hêvî min ku bi ringekî aştiyane bigê xelkê tewa. Te behsa dê û bavê xwe kir, helbet di jiyanê de nemane. Rehmet li wan be. Diyar e ku te bêriya Rojava jî kiriye. Ji ber yekem kes diya te û bavê te hatin bêriya te. Diya me û bavê me û tişkî cuda yî bi rastî. Ji kengê ve te Rojavayê Kurdistanê nedîtî? Ji 2016 bi rastî. Ana meha heştayî û ez meha heşta jî Meha 80 2016 ez ji Rojavayê Kurdistanê derketim. Tu bêhna Amûdê ji Keleha Hewlêrê dikî niha? Kî dê bêhna Amûdê jê bê? Her tim ez dibêjim Kurd li çi ciyî bin, li çi warî bin, em dibên Kurdistan, em nabên her çar perçeyê Kurdistanê. Eynî ew cî yanî. Ew bêhna hanê jê tê. Ew dê ne, ew bav in, ew bira ne, ew xwe in. Ew cê serbilindayê ji mero re got, mero li kwîdekê bi gava got, mero vê wateya hanî bi cî bîne bi rastî yanî ne mero nebê wela rojhilat û rojava û wilo. Belê. Êm ez dibêm Kurdistan. Yanî niha tu bêhna Amûdê dikî li vê derê. Pir baş e. Kak Şeyda, tê vegerî rojava? Eh. Bi seredan tê here ya bi yekcarî tê vegera rojava? Wela ez avaya ez Ez bersivayê bidim ana hinkî ez ê vêm qey zûyî bes ez bawer dikim serê 70% ez ê yanî yekcarî ez ê li Rojavayê Kurdistanê bim. Çawa bû hunermend Şeyda ev biryar da yanî bi yekcarî vegere Rojava ev çend sal tu li Elmanya dijî xerîbî yanî hem bo kesayetiya te weke şexsek hem bo weke te weke hunermendek yanî çi tesîr çi bandora xwe li te kiriye? Bi rastî yanî ez çi roj te re bêjim ji hunermenda re yanî penaberî bi rastî hinkî wilo di zehmetî wê hene ne yek zehmetî yanî. Him xerîbî him ji alî kar de tu nikaribî karê xwe wek berê bikî yanî û yanî gelek astengî dikevin pêşiya me ro de. Du di wek kesayetî ne tu ji civakekê de re civakek din. Di civakekê de her kes te nas dike, her kes silavê li te dike, her kes rêzê li te digire. Û tu di civakekê kes te nas nake, kes wilo, kes wilo. Yanî ez bi kurtayî ji te re bêjim. Nayêm nayêm beramberî hevdû yanî got dibê ez li welat bijîm ya ez derkevim li Almanya bijîm. Nayêm beramber hev yanî bi rastî. Gelek hezkiriyê te hene, bi milyonan in bi rastî, ne tenê Rojava li her çar aliyê Kurdistanê jî. Lê kêm in ew ên ku tiştên taybet li ser Şeyda nas bikin. Lema dixwazim vê bipirsim yanî yekem yekem handerê te weke hunermend Şeyda ji bo hunerê kî bû? Çi bû? Kesek bû, hunermendek bû yan derdora te bûn, malbata te bû yan jî tiştek ji zaroktiyê di Şeyda de hebûye? Nizam ez her tim dibêjim di civaka me de di wî wextî de yanî di salê 80 û notî de yanî bav û dê Ew yanî ê ku dihiştin zarokê wan bistirên ya nestirên. Yanî di demekê de tê bîra min ê ku distira dê û bav gelek carî yanî bav gelek carî tembûrê wan dişkenandin. Zarokê xwe dixistin wilo dikirin. Mixabin yanî. Bes bawer bik ku bavê min ev bav bûna û diya min ew diya hanê bûna yanî wê ana ne şeyda hebûna wê ne sefqan hebûna. Bavê min mirovekî yanî vekirî bû, dinyadîtî bû, xwende bû. Ti carî nedibû qelem ji me re. Berovajî wilo yanî bileks yanî em dibêjim min jer gozê sefa niha derxim tê ji min re tembûrkê bikir ku ji vî çavî berî vî çavî. Tê bîra min. Wê gavê min bi bi 500 wereqê sûrî kirî. Yanî xirama zêr wê gavê nizam bi 60 70 wereqê bû. Yanî hîn di salê heşteyî de bûne. Wekî meaşê karmendekî bûye. Ha ha meaşê salkê bû yanî xelk salkê diçûn ser mûsim 500 wereqî. Bavê min bi rastî piştgirtiya me dikir û diya min jî wilo yanî. Evaya di destpêka me de yanî ne. Îja vê dawiyê bi rastî bû tişkî din yanî. Bû wextê ku me kasêt derxistin û me wilo kir. Îca wextê te kasêt derxist tu zanî zanyariyek li cem min heye. Yekem kasêta te dema ku te tomar kir ez bêjim te li Helebê tomar kiriye. Wê demê rehmetiyê bavê te jî perê mûsimê xwe da ji bo ku tu kasêtê tomar bike. Erê rast e. Rast e ew zanyarî. Rast e erê. Ez çûm jêr gom gozê kasêtkê mîdaxin ez û Sefqan bûn û birayê min Dijwar bû. Bavê Arta silav û rêzê min jêr hene. Îca wê gavê me bi 22 hezarê Sûrî me dagirt yanî peran pere bûn yanî. Îca min ji bavê xwe re got min goya bi wela pere wil qes wê gavê xort bû. Min got wil qes pere ji min re lazim in ê got ser çava lay. Ewî da min û bi rastî belkî hayê kesî jê tune bijî xwehê min jî alîkariya min kirin wê gavê. Saeta wan xweş be. Yekem strana te pênc xwe hê te ne. Xwedê wan bihêle hûn sê bira û pênc xwe hen. Heft xwe. Heft xwe hen. Yekem strana te tomar kir kîjan stran bû, kîjan salê bû, çîroka wê çi bû piçekî behsa vê bike. Ew destpêka wê wek koma orkêş me kar kir. Erê. Ez û Dijwar bûn û Sefqan jî em hersî bi hevdûr me kar dikir. Wê gavê strana Dîlber Heger ez navên pê derket bi rastî. Straneke pir xweş e. A helbest a Xemgînî Rembo bû. Rast. Û dabeşkirina wê jî ji xwe Şiyar Agirî ji me re dabeş kir. Navê kirin ew û Lazgîn bûn. Û strana di dua şevek xweş bû ji bîranînê ew jî a Xalid Dostkîn bû. Gelek helbest dane min. Û hey Delalî jî a Hesen bû ew jî wilo. Her kê ji me sê stran me daxistin wê gavê kasê yanî ew stranê beker ew beker bûn yanî 12 11 stran diçûnê. Her kê me sê stran gotin. Ê wê gavê Dîlber heger wilo wilo deng da nav da bi rastî ew stran min ji bo hevjîna xwe çêkiribû yanî wilo ez kêfa min jê Yani Dîlber hevjîna te ye li vê derê. Jê hez kir û ev stran min di yanî berî wê bi çar pênc salan min awaz jêr danîn. Min ji dîwana Xemgînê re mo derxist. Çi sal bû bi dirustî? Ew di not û nihat me daxist. Bes berî wê bi çar pênc salan min awaz jêr danîbûn û gelek stran li cem me hebûn yanî. Baş. Îca niha hevjîna te jî me temaşe dike bêguman û ev stran jî bo wê ye. Tu dikarî perçeyekî jê bêjî? Dikarim perçakî wilo jê bêjim. Kerem bike. Ser çavê min. Dîlber heger te zanîba Te çi kiriye bi dilê min? Awirên çavê te yê reş ji nû pir kirin kulê min ax. Awirên çavê te yê reş ji nû pir kirin kulê min. Dest xweş. Spas. Bi rastî dengê te bi xwe awaz e. Yanî awaz ne pêwîst in. Tu awaza xweş dikî. Dengê te awazan xweş dike. Tu her hebî, deng li dinê bî. Gelek stranê te hene weke Dîlber Heger, Tu Nizanî, Evîna Te, Xwezî Esmer. Yanî bi rastî bûne beşek ji bîranînên hemû Kurdan li her çar aliyê Kurdistanê. Dema ku tu stranekê hildibijêrî, Tu bi plan bo yanî stranekê çêdikî ku bo nifşekî yanî nifşê ku niha bû nifşê bê bî yan girêdayî çîrokeke kesî ya hunermend Şeydayî? Na, bi rastî ana gelek carî ev pirsa hanê ji min dibine ez min dixwest bi rastî ev pirsa te wilo min dixwest gelkî ji min bê kirin û ez lê vegerînim. Spas gelekî. Ti carî yanî hertim ez dibêjim ne gerek ku ê helbestvan binivîsîn û ku çîrokek hebe. Ne gerekê gava ku yek awazekê deynê ku no çîrokek pêr derbas bûbî yanî tiştên hene yanî wek çîrokan in û tiştên hene jî wilo normal yanî ê helbestvan dinivîsîne û wek hestê xwe yanî. Bes ê me hilbijartina min bi rastî ji helbestê re piçikekî zehmet e. Yanî rehma Xwedê lê bi Ferhadê Eçmo digo digo razîkirina te piçekî zehmet e. Sefqan digot kezeba min reş dike heye ku ez helbestê li hevdû tînim û tu He bi rastî gelek helbestvana ji min re nivîsandî û ez spasiya gişa dikim. Ez naxwazim ez bi nav bikim ji ber ku belkî navên ji bîra min here ez kêmaniyê têxim mafê wan di spasiya gişa dikim. Spas gelekî. Îca Bes pirrê wê ku ji min re nivîsandin bi rastî yanî rehmetiyê Ferhadê Eçmo bû û Sefqan gelkî ji min re nivîsandî. Îca ji bo wek bê belgekirin rokê ji roja yanî Sefqan tu nizanî awaz û gotin jî dan. Yanî awaz jî êwîn û gotin jî êwîn. Îca gelek berhem hene yanî hem te jî awaz dane Sefqan dema ku Sefqan destpêkê dest bi karê hunerî kir û bi temenê xwe jî biçûk bû ew jî yanî yanî berhemê we yê hevbeş hene bi awaz û stranan. Lê heta niha me hunermend Sefqan û hunermend Şeyda bi duêtekê nedîtiye. Çima? Ew heye bes belkî kevnê yanî wilo piçkekî Kevn bûyî belkî li ser sosyal medya tune yê ser youtubê tune. Rehma Xwedê lê bi Ferhadê Eçmo wilo carkê wilo em rûniştî bûn li cem wî goşeyê da hûn ser esma re gelkî distirên kamê li ser gewrekê jî bistirên. Erê. Îca wilo. Ji bo ji we nexeyidin. Îca rabû stranik danî ji me re gewra dêm bi xal, lêv mey û peyal, jiyan li gel wê, newroz û sersal. Ewaya di navbêna mû Sefqan de ye wek dueto yanî. Lê mixabin nizanim wilo li ser li cem Sefqan yanî wilo carkê min jê re got neh bik jî ji bo neh bibe yanî bêhtir ew awazê min danîbû û rehmetiyê Ferhadê Eçimo nivîsandibû û me stira bes yanî wilo ne li ser guha yanî wilo winda çû yanî mixabin yanî. Îca ez ê tiştekî ji te re bêjim. Nûçeyek li cem min heye derbarî vê yekê. Sefqan hazir kiriye her tişt, duetek hazir kiriye ku tu wî bi hev re bêjin. Niha hûn vegerin. Wî ji min re got. Got min duetek hazir kiriye, hemû tişt hazir e, ez li bende Şeyda me. Rast e wela. Bavê rewan têra xwe heye. Ez ê tiştekî pêşanî te bidim. Ka bişkirim. Zanê ev berhem çima bala min kişand, biborîne. Armanca min ev nebû lê tu lorandinê tê de dibêje û te navê wê kiriye hêvî. Çîroka wê çi ye? Bişter got surprise anî mer çênek ne. Biborîne yanî min nexwest ez te girî vekim lê bi rastî jî gelek dipirsin. Dibêjin berhemekî pir bi şewat e, lorandin jî tê de ye lê navê xwe hêvî ye. Ji ber vê jî bo min jî balkêş bû. Awaya bi rastî înkî gilo ez ticaran gelek carî daw li min dibe bê bistirê ez nastirêm ticarî. Evaya tişkî wênê ne xweş wilo di hundirê min de heye yanî ne. Wê gavê. Rehma Xwedê lê bi Ferhadê Eçmo telefon ji min lê xist got Şeyda van min helbestek dîtî û tê bistirî. Rabûm jê re got min got temam ka bes got vaz hatim cem te. Sala 2013 de bû, 15 de bû eh ez bawer dikim 15 bû. Rabû helbest ji min re anî teban helbest ne avî bû. Helbest ne a rehmetiyê Ferhadê Eçmo bû bes ana di destpêka wê de ew gotinkê tê dibêjin. Rast e weke helbestekê tê gotin. Îca ê nivîsandibû Sûrî Afo Bikilkî navê nayê hişê min wilo zilamekî bi temen bû cîranê rehmetiyê Ferhadê Eçmo bû ew jî zarokî giş koçber bûbûn ew tenê mabûn. Ê min jî zarokên min giş çûbûn ez tenê mabûm. Layê min derketibû Ewropa û Hê gavê zarokê min çûbûn Bakurê Kurdistanê. Îca ez tenê mabûm û ew tenê mabû û goşeyê da tê tişkî xweş çêk û golo. Rabû ev ev meqamê ku min tê çêkirî jî ev bên meqamê Hicazê Deşta Mêrdînê. Meqam kî îro hinkî bi şewat e bi rastî. Gelekî jî bi şewat e. Û ê ku keman jî jinandî bi min re Ferec. Ez spasiya wî jî dikim. Bi rastî yanî wilo yanî kesê ku kema jî kar banyana kes nemabû. Xelk giş koçber dibûn ê gavê wilo. Îca hema me bi zorê bi ser hevdû dianî. Yanî li ser kurê te ye ev berhem. Ev ev berhem li ser kurê min e. Yanî wek hestê min li ser layê xwe çêkir. Û ê ku nivîsand jî li ser zarokê xwe nivîsandibû bi rastî. Yanî wê pêla koçberê ya ku xortê me berê xwe dane Ewropa. Wê gavê wilo pêlek koçberî mezin çêbûne xelk gelkî pêşiyan yanî. Tu dikarî perçeyekî jê bêjî? Na ez nikarim. Na ez yek car nikarim. Ez yanî baş bû me ew derbas kirine. Tu qet lê guhdarî dikî? Na. Yanî ne tu dikarî bisirî ne. Ez vê naxim yek car. Piçekî behsa Her çiqasî hunermend ji siyasetê piçekê hez nakin dûr in lê em kurd in. Yanî karê me çi be jî her em girêdayî siyasetê ne. Van guhertinên vê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Tu weke hunermend, tu weke hunermendekî diyar yê Rojavayê Kurdistanê, weke dengekî zelal yê Kurdan, ew guhertinên ku li Rojava bi taybetî çêbûn çi bandor li ser hunera te kir, li ser peyama te kir? Bi rastî ev pirsa hanî Ez ez karim bêm baş bû gote ji min kir yanî. Rastî piştî vê li hevkirina hanê ne li cem min tenê li cem xelkê me nî ku li Ewropa jiyanê dikin tev a yanî bû cê hêviyê bû cê hezkirinê bû cê hema tu çi bêjî ew tiştê xweş e ha. Bi rastî ev tişta ye yek ji wan tiştê ku hişt ku ez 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 di vegerê de Yanî ez hinkî wilo ser bisekinim ez ê zê vegerim îca. Ji ber ku em giş bûn yek. Gerek ev tiştê hanê bi rastî qisûrê efû bik yanî. Bes gerek ev tiştê hanê berî ana bi 14 bi 15 sala bibûna. Ez ê wilo bûyerekê biçûk Kerem bike. Ji xwe xwe bêjim. Bavê min temenî wî dor 80 û tişkî bû. Ez jî hatim malê, Qula min jê re got, min goya bo wilo bo êvar min goya bo tu li kû de bû? Golayê mola Kurda li hevdû kir salê 2012 13 de wilo yanî. Û got xwepêşindanek derketî û û giş bûn yek layê min ev heftê heştê salê min el hêviya vî tiştî min ma ez ê li malê bimînim. Êxî min got tu bi zorê dimeşî yanî got tu bise Xwedê ji te razî be ez li vê rojê digerim tu ji min re dibê welleh îca Ekîd ez ê ne kêmî bavê xwe bim yanî. Bi rastî ev tişta ya cihê xweşiyê li cem me û cihê hêviyê ye û ez bi hêvî min ku wilo berdewam bibijî û min karibin vî mêweyê hanê îca min karibin bixwin. Yanî me heya ana me ev ev erda hanê bi xwînê hatiye avdan. Yanî li Kurdistanê seranser. Ez bi hêvî min ku îca min karibin nifşê neh wilo xweşiyê xweşiyê bibînin hew. Yek helwesta Kurdan li Rojavayê Kurdistanê, pêvajoya aştiyê jî li Bakurê Kurdistanê heye. Rast xebera te ye. Eger bêjim bi stranekê tu li ser vê yekê peyamekê bidî, tê karibî? Ez ê bidim. Gula Kurdistanê rêbare dil di deryayên wan çava. Li Amed û Wanê ez im bilbil Bo min rêke sêlava Gula Kurdistanê û rêbare dil Di deryayên wan çava Li Hewlêr û Wanê ez im bilbil. Dest xweş bijî. Bijî dest xweş gelekî xweş bû pir xweş bû. Ez vê jî ji bîr nekim bela pirsa min ya dawî be. He bêj kirin be. Em kêm te li ahenga dibînin, li live muzîka dibînin, konsêrta çima yanî? Tu nema konsêrta dikî yan? Rastî konsêrt ez ji berê kêm derdiketim konsêrta. Û ser em bibêjin medyayê jî ser sosyal medya Facebook, TikTok, Instagram ev tişt tiştê wilo ez yekcar dernakim. Bi rastî ez xwe tê nabînim yanî xortik heye jî ser karê min disekine ew wek manager pê radibe halan û ez nizanim ez nizanim ne halakê qebûl bikim ne wilo bikim ne wilo bikim. Ser konsert e yanî. Ev yek jî yanî û konsert jî bi rastî ez ez kêm konserta çêdikim. Ez wilo. Tu hez nakî yan sebebek heye? Bi rastî wek enstrûment ku mir kar bikin yanî wilo ez dixwazim ku wilo grûpek profesyonel bi min re bî yanî. Ew jî bi rastî li Ewropa gelkî zehmet yanî. Yanî yek di do sê min peyda dikirin ê ew jî zehmet bû yanî. Ji ber wilo ez kêm derdiketim. Ê li Rojavayê Kurdistanê wextê berê ku me em derdiketin konserta bi rastî grûpa kamil bi min re bû yanî. Yanî niha min bende konserta min li Rojava dema te. Înşallah Xwedê goya yanî em bên paşerojê di ku me grûpek muzîkê baş wilo peyda kir em ê karkî re. Ez gelekî xweş bûm bi vê gotûbêja me. Çiqasî ez Yanî gotûbêjê û pirsyara ji te bikim hîna jî xelas nabe. Spas gelekî. Gelekî spasiya te dikim û ez gelekî kêfxweş bûm ku min ev hevpeyvîne li gel te kir û tu mêvanê me bûyî. Sax bi Rebbî. Spas ji bo te jî û ji bo hemû karmendê we di Rûdaw de û îro xort jî tev me rwestiyan bi rastî îro heya derengê şevê jî e saeta wan gişa xweş û hêviya serkeftinê ji bo we gişa û rojek xweş û tenduristîk xweş. Spas gelekî. Tu jî her tendurist bî, rojeke xweş bo te, hêviya serkeftinê û her tim di lûtkeyê de bimînî. Spasiya te dikim. Spas gelekî. Spas bo we jî ku li me temaşe kir. Her şad bin.